بەناوی خوای بەخشندەی میهرەبان بینەران و بیسەرانی خۆشەویستی کەناڵی ئاسمانی پەیام لە هەرکوێیەگەن جوانترین سڵاوی ئێمەتان پێشکەش بێ. من ڕیاز کاکە مەحمود بە یارمەتی هاوکارانم لە ئەڵقەیەکی نوێی بەرنامەی باس و خواز بە دیداری ئێوەی ئازیز و خۆشەویست شاد دەبمەوە و ئەڵقەیەکی نوێی بەرنامەکەتان پێشکەش دەکەین. لە باس و خواسی ئەمڕۆماندا باس لە ئەمانەت پارێزی و گرنگی ئەمانەت پارێزی ئەکەین لە ژیانی ڕۆژانەی مرۆڤەکاندا. خوای گەورە لە قورئانی پیرۆزدا ئاماژە یا ڕێنمایی و ئامۆژگاری مرۆڤەکان بە گشتی و موسڵمانان بە تایبەتی دەکات کە ئەمانەت و ڕاسپاردەکان بگێڕنەوە بۆ خاوەنەکانیان و خیانەتیان لێمەکەن. پێغەمبەری خوا صلی اللە علیه وسلم لە یەکێک لە فەرموودە شیرینەکانیا خیانەتکردن بە ئەمانەت و فەوتاندن و نەگێڕانەوەی بۆ خاوەنەکەی بە یەکێک لە نیشانەی بە یەکێک لە نیشانەکانی کەسانی دووڕوو و منافق ناو دەبات و پێی وایە هەر کەسێ خیانەتی لە ئەمانەت کرد و هەر شتێکی لا دانرا نەیگێڕایەوە بۆ خاوەنەکەی ئەوا بەشێک یان ئەتوانین بڵێین یەک لەسەر سێی نیشانەکانی کەسانی دووڕووی تێدایە خوا پەنامان بدە. هەروەها پێغەمبەری خوا صلی الله علیه وسلم لە ژیانی ڕۆژانەی خۆیدا کەسێکی ئەمانەت پارێز بووە و هەمیشە پێی خۆش بووە شوێنکەوتوان و هاوەڵانی ئەمانەت پارێز بن و خیانەت لە ئەمانەتەکان نەکەن. بەر لە هاتنی وەحی بۆ پێغەمبەری خوا صلی اللە علیه وسلم تەواوی بت پەرستان و ئەهلی قوڕەیش لە نێو خۆیاندا هێندە بێ متمانە و بێ سیقە بوون تەنانەت ئامادە نەبوون لای گەورە و ئاغاکانی خۆشیان ڕاسپاردە و شتە گرانبەهاکانیان دابنێن بۆیە پێغەمبەری خوا صلی اللە علیه وسلم لە نێو کۆمەڵگەیەکی داڕووخاو و زۆنگاوێکی بۆگەنی وەکو سەردەمی مەککەی بەر لە ئیسلامدا پێغەمبەری خوا صلی اللە علیه وسلم بووبوویە بانقێک یان بووبوویە شوێنێکی ئەمان بۆ پاراستنی شتە گرانبەهاکان لە زێڕ و پارە و هەر شتێکی دیکە کە لای خەڵکی ئەو سەردەمە گرانبەها بوو و بە جوانترین شێوە بۆی دەپاراستن و پاشتر دەیگێڕایەوە بۆ خاوەنەکانیان. بۆیە پێغەمبەری خوا صلی اللە علیه وسلم لە نێو ئەو گەلە گورگە پڕ دڕندە و خیانەتکارەدا بە صادق الامین ناوبانگی دەرکردبوو. بۆیە دەبینین لە کۆچی پێغەمبەری خواش صلی اللە علیه وسلم بۆ شاری مەدینە پێغەمبەری خوا صلی اللە علیه وسلم ئامۆزاکەی خۆی عەلی کوڕی ئەبو تالیب لە شوێنی خۆی لە جێگەکەی خۆی دەخەوێنێت تاوەکو کە ڕۆژە بێتەوە تەواوی ئەو ئەمانەت و پارە و خواردن و شتە گرانبەهایانەی قوڕەیشیەکان بگێڕێتەوە بۆ خاوەنەکانیان کە لای پێغەمبەری خوا بە ئەمانەت دانراون. کەواتە مرۆڤی موسڵمان لە کاتی خۆشی و ناخۆشی، هەڵهاتن و مانەوەیدا ئەبێ بە چاوی ئەمانەت و پارێزکاریەوە سەیری ڕاسپاردە و ئەمانەتی خەڵک بکا. ئێمە لەم بەرنامەیەدا باس لە گرنگی ئەمانە دەکەین بە تایبەت ئەمانەتی کاربەدەست و دەسەڵاتداران چۆن ئەبێ بەرامبەر بە بژێوی خەڵک یان بەرامبەر بە مووچە و بودجە و بەیتولماڵی موسڵمانان بەرامبەر بە دەرامەت و کانزای ئەم وڵاتە چۆن ئەبێ ئەمانەت پارێز بن و بۆ خۆیان و کەسوکاری خۆیانی قۆرخ نەکەن و خیانەتی لێ نەکەن. میوانداری زۆر بەڕێز مامۆستا سوار عومەر بانگخوازی ئیسلامیم کردووە کە ئەمڕۆ لە ستۆدیۆکانمان لە شاری هەولێر میوانی بەرنامەی باس و خواز دەبێت. مامۆستا سوار ئەم کاتەت باش، زۆر سپاس بۆ ئامادەبوونت. خودش تا رازی بیت گەلێ مەمنون رەحمەت دای بۆ تا خودت تعالی تا سەرفرازی دنیای ئاخرەتێ بتێت گەلێ مەمنون برا بۆ ڤێ دەرفەتێ. زۆر سپاست دەکەم زۆر سپاس بۆ ئامادەبوونیشت لە بەرنامەی باس و خواست. سەرەتا پێم خۆشە وەکو تاریف و پێناسە بزانین ئەمانەت چییە و بە چ شتێک دەگوترێ ئەمانەت؟ بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله بله امانت عکس خیانته انکو مروف خیانت تو امانت دانکت وی تشت دانکت اول بعد است مروف انکو او تشتن اول بعد پید مروفی که واجب مروف گین تا دستت خدا وی خدا دستت خدا نکا کیه یعنی اف امانت کیه مروف گین تا دستت خدا نه بی خیانت بی که مکاسی یا دیت تعریف کدش یا هی بشت پاراستن و حق و حقوق خلکی مافت خلکی اوید بعد دستت تا پێتڤیە تو بگەهینە دەستێ خودانی بێ کو کێم و کاسیەک د vê emanete de bikey و emane jî du cûr in Xwedê Teala li ser me wacib kiriye ku em bideyn du cûrêt amanete heye. Amanetekî heye Xwedê ye li ser însane amanetê Xwedê ye li def mirove yekê amanetekê dî heye amanetê mirove ye li def mirovî. زۆر باشە مامۆستا جۆرەکان و نەوعەکانی ئەمانەت چین؟ ئایا ئەمانەت تەنها هەر ئەوەیە کە مرۆڤێ بە پارەیە لای کەسی بەرامبەر دائەنێ و. ئیتر ئەر ئەمە ئەمانەتە یان ئەمانەت جۆری دیکەی هەیە؟ بله بران امانت گلک جورن امانت یا هیت عبادت دا او امانت خود تعالی دف مروف یا بون من نویش پنج فرض پێدڤیە ئامانەتی خود تعالی سەر مروفی مروف ئامانەتی خود تعالی ئەدا کەتن و بدیتە خود تعالی و بکەت یا دوێ زکات ئەف زەکاتا خودێ تەعالا ئەو ماڵێ دا ئەف مروڤ ئامانەتەت لە پێن مروڤ دە وەختێ زکات لێ تیەڤیتن ڤی ماڵی ئەڤە حەقێت خودێ تەعالا نە ئامانەتێت خودێ تەعالا نە لدەف مروڤی ئەو ماڵێ زکاتێ ئەڤێ لێ تیەڤیتن پێتڤیە تو بدیە فەقیر و جارە حەقێ فەقیر و جارە لدەفتە ئامانەتێ فەقیر و جارە یەت وەڵاتی دەفتە پێتڤیە تو وێ زەکاتێ بدیە فەقیر و جارە ئەگەر تە ئەف زەکاتە لناف ماڵێ خو دانێ خست و تە نەدا ئەو تە ئامانەت نەپاراست تو یێ ئامانەتێ فەقیر و جارە تخوی یا دیتر ڕۆژی خود تعالی هەیڤەک یا لەسەر me فرض کری پێتڤی ئەمانەت خود تعالی ئەم ڤا سی ڕۆژا ئەگەر مرۆڤ چ عذر شرعی نەبن ڤا ڕۆژیا بگریتن و مفایەت هەر ڤا تشتەکێش ڤاژی یە نوێژێ جدایە مفایەت زکاتێ مفایەت ڕۆژیێ هەیەکێ مفایەت خۆی زێدەی تایب تایبەتی بوو وڵاتێ مە و هاوڵاتیەت مە یادی تر بر الوالدین حق خود تعالی لەسەر مە کو ئەمر المەکی رب العالمین بشتێ وقضی ربک الا تعبدوا الا ایاه وبالوالدین احسانا پێتڤیەت و خود تعالی ئەمرێکی کو تو عیبادەت هیچ کەسێک نەکەش بلی خود تعالی دیف عیبادەت خود تعالی باش بی یه باش بید گل دایک و بابت خو آنکو قدرگرتن و باشیات گل دای بابا اوه جی امانت کش امانت خود تعالی پێتڤیە مرۆڤ بپارێزتن امانت دی اوه پاراستنا جوارحا لەشێ مرۆڤ دەستە، پێیە، چاڤن، گوهن، مەعیدەیە، ئەڤ دەستە ئامانەتە دەست لەپێ تە دا. خودێ تەعالا ئەڤ دەستێ دایە دا تو پێ تشتێت باش بکێ ئامانەتە ناچی پێ عالەمێ بقوتی، عالەمێ پێ تەعزیب دەی، ماڵێ خەلکی پێ بخوی. نە ئامانەتە پێ تڤیە تو باشیێت ڤێ دەستێ بکەی. هەر وەسا پێ تە ئامانەتەن فتە کات خودێ تەعالا دە فتە دێ چیە جهێت باش یان یێت خراب. ئامانەتە مەعیدێ تە خودێ تەعالا ئامانەتە دە فتە ئەف مەعیدە. دا ماڵێ حەرام کیە تێدا. نە ماڵێ دا ماڵێ حەلال کیە تێدا نە ماڵێ حەرام. ئەگەر تو ماڵێ حەرام کیە تێدا ئەڤە تە ئەف مەعیدە ئەف ئامانەتە نەپاراست. یا دیتر ئامانەتێ دی یێ وا تشتە ئەو تشتێ د دەفتە تشتێ کەسێکێ ئامانەتێکی کەسێکێ دا دەفتە پێتڤیە تو ئامانەت پارێزی وەکی خوب دیە وێ کا چا ئامانەتە تو لکیێت بینی تە لکیێ دیتیەڤە چا دەفتە چ تشتە وەکی خوب بێ کێموکاسی پێتڤیە ئەو ئامانەتە بدیە وێ یا دیتر ئامانەت کار و کریایە دە ئەو عەمەل ئەو کار و کریار ئەوێ تو سەرپەرشتیات کەی ئەوێت لەپێ تەدا پێتڤیە تو دەستهی بجه بینی. بجا چه ئامانەتێ شوڵە بیتن یە وەزیفە بیتن مامۆستا بی دختور بی هەر تشتێکی هەبی مقاول بی وێگە مەسەلەن بۆ نمونە گەلە جا دێ ئێک مقاولەکە شوڵەکێت لە پدا دێ شارعەکێ دنەوێ شەریکەکێ دێ ڤ شارعە دتەوێ دێ چی چێکەتن ئەڤ شارعە دێ بەرێ خودی تێ ئەگەر کێم و کاسیت ڤ شارعە دا هەبن بو وەڵات یە دچکە کێم و کاسی تێدا هەبن ئەو خیانەتە تڵ وەڵاتت کەی. خیانەتە ڤ کار و کیراتیە پشتی چەند ساڵەکە ئەف شارعە خراب بیتە و ئان هەر پروژەکێ دی هەبیتن تو وەڵاتە دا پێتڤیە تو ڤ ئا عەمەلە درستایی بکەی چونکو پێغەمبەرێ خودێ صلی الله علیه و سلم ئەمر المەتیەت بشتێ إن الله يحب إذا عمل أحدكم عمل عملا أن يتقنه. خود تعالى حش إيكا شنگوت كت وقت كارا كوي تلپا دا أو كارا درستاهی بکت درستاهی انجام داد حقه شلوب دیته. یدی امانت آخفتن ار آخناتت بیجی پیتوی حق بید. ب حەقی باخڤی یە مروڤەکی ڕاستگو بی وەک پێغەمبەرێ خودێ سڵاڤێت خودێ لسەر بن بێژیت علیکم بالصدق فان الصدق طمأنینە هنگو ئامانەت ڕاستگو بن هندیکە ڕاستگویە مرتاحیە دە دلێ تای مرتاح بی مروڤەکی ڕاستگو بی تو ناترسی کافنەتەوە درابی توێ ڕاستگوی توێ بێ منەتی والکذب ریبە هندیکە درەوە نەمرتاحیە تو دێ هەر دێ شەرمش خو کێ بەدی مۆکێ دەبێژی ئەگەر درەوە من ئاشکرا بوو یەژش بەر هەندێ نابیتن مرۆڤ درەوە ئاخنێت خو دا بکەتن پێغەمبەر خودێ صلی الله علیه و سلم بێشتێ مەسترین سەیید شەهیدا هەمیە حەمزەیە و ئەو زەڵامە ئەوێ چیتن ئاخفتنا حەق دەف دەف زاڵمەکێت بێژت دەف مەلکێکی زاڵمەکی نەسیحەت بێژتێ و پشتینگی ئەمێ وتکەتن ئەو تێتە کوشتن وەختێ تێتە کوشتن ئەڤەش گەل حەمزە سەیید شوهەدانە ئەفضەل الجهاد کلمة حق عند سلطان جائر مەسترین جیهاد مەسترین خزمەت بو دینێ خودێ تەعالا بو فەقیر و ژار ئەوە تو ئاخفتنەکو حەق بێژی دەف زاڵمەکێ. Tu bêjî zilmê neke. Ji ber hindê berê xwe dê pêtiviya mirov nebêjtê wela ez xafina heq nabêjim çiku mesleheta min a dinyayê te de. Çinku dê wez'ê min tê çi, çiku meaşê min dê li min çi an vêce çi tişt bila nebine sebeb. Çinku Xwedê Teala rizqê te yê danay, ecelê te yê danay dê her ew yê gavê mirî ew gava Xwedê nivîsî. Vêca bo çi tu xwe nakiye Seyîduşşuheda, tu bi xwe Seyîduşşuheda nehilbijî hemû gava heqiyê bêjî eger tu bi nav çi jî ji ber vê axiftina heq dê biye Seyîduşşuheda gel Hemze. Ya dîtir emanet mes'ûliyetê de. Ew mes'ûliyeta Xwedê Teala ki yet lepên mirov de daye mirov e. Vêca çi mes'ûliyeta dayik û babîniyê bîtin, mes'ûliyeta ya belediyekê bîtin, mes'ûliyet ya mihafizekê bî, mes'ûliyet ya hakim bî, tu reîs bî, mezin bî, mes'ûlek bî, her tiştekê ber lepê te pêtiviye tu ve emanetê diristayî teslîm kê. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtê, Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetî. Hink hemi şivan in, hink hemi mes'ul in şivaniyeta xwe, pêtiviya vê şivaniyetê diristayî bigehînin. Nabîtin her tiştekê ber lepên min bîtin, ez bi xwe pertal hesêb kem, bi xwe bi destkef hesêb kem û li welatiya bidizim. Berê xwe dayê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem amanetê kafirê zivirandî. Wekî vê gavê te amaje pê dayî berî nûke te gotê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem Elî pê mukellif kir wextê kafir jî bûn, dijminê Pêxember bûn sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberê kiriye dê nav xwe da. Dijatiyakî çi niye bi serê pêxemberê neynay. Bes berê xwe dê amanetê wa pêxember sallallahu aleyhi ve sellem her zivrand. Her zivrand Elî gotê te here hindek amanetê li def min gote Elî bin Ebî Talib gotê va amaneta bigehîne xelkê wa. Vêca amanet ev cûre ne pêtiviya va new'êt amaneta evê dikevne lepên mirov da mirov biparêzîtin ka çanê ne wesa mirov teslîm ketin da gunehkar nebîtin. Ti mes'ûliyeta xwe da. زۆر باش مامۆستا پێغەمبەری خوا صلی الله علیه وسلم لە فەرموودەیەکی ئاماژە بەوە دەکات کە ئەگەر کەسێک قسەی بۆ کردی ئاوا سەیری ئەملا ئەولای خۆی کرد واتە ئەمە ئەم قسە با نهێنی بێ ئەگەر چی بە دەمیش نەگوترێ یان زۆر جار بۆ نمونە مرۆڤێ قسەیەک لای کەسێکی دیکە دەکات دەڵێ بە ئەم قسەیە ئەمانەت بێ یان نهێنی نێوان خۆمان بێ ئایا لە قسەکردندا لە پاراستنی قسە و نهێنی خەڵکدا ئەمەش هەر پێی دەگوترێ ئەمانەت یان ئەمە چ جۆرێکە لە جۆرەکانی ئەمانەت و تا چەند پێویستە مرۆڤ لەم ئەخلاقە پەسەندەشدا ئەمانەتپارێز بێ، نهێنی و کێشە و قسەی خەڵک بپارێزێ. بەلێ چ پێ نەڤێتن ئەو ئاخفتنا بێشتە تە داین تە دەفتە بێشتە تە ئەڤ ئامانەتە پێتڤیە ڤە ئامانەتە بپارێزی ئەو ئاخفتنا یا وش شەخسی بیتن تو زاین دێ زەرەر وی کەڤیتن ئەو ئاخفتنا گوتیە تە وەک ئامانەت نابیت تو بەربەڵاڤ کەی و بێژیە کەسێ دی بەس ئەف ئاخفنا تێتە گوتن ئەگەر تو بزانی زەرەرێ دل ملەتەکێ دە زەرەرێ دل شەخسەکێ دی دەتن دێ نەخوشێک گەینتە ئێکێ دی وێ گوێ ئەو نابیتە ئامانەت ڤێت تو ئاشکرا کەی بۆ نمونە مەسەلەن کەسێ دێتە داخوازیا کچەکێ ئان مەسەلەن داخوازیا کورەکێ وەختێ ئەڤە تشتت بێشتە تە سەر ڤی ئامانەتە پێتڤیە تو ڕاستیا بێژی بێ خودێ ڕاستیا ڤ تشتە بێژی دیار کەی چکو پێغەمبەر صلی الله علیه و یە گوتی فڵان کەس یە هوسایە یعنی عێبێ تو باشێت وێت ئاشکرا کی وەختێ زانیتن دێ زەرەر ئێکێ دی کەویتن وێ ڕاستیێ دێ دیار کەت بو دو بەرامبەری زەرەر لێ نەکەوی دە ئەو ڕاستی نەهێتە ڤەشاتن تشتێ ڕاستی پێتڤیە مرۆڤ دیار کەتن ئەگەر زەرەر وەڵات بکەوی بەس ئەمما وەکو ئافنەکا شەخسی بتیاوی بو پاراستنەوە بیتن ئامانەتە بێژیتن تشتێکی زەرەر دێ پوبتنێ کەویتن ئەو ئامانەتە پێتڤیە تو بپارێزی ئەگەر یا بخو ڤەگێ دای بیتن. زۆر باشە مامۆستا کاتێک کە خوای گەورە لە قورئانی پیرۆزدا بە سیفاتێکی جوان باس لەوە دەکات کە پێویستە ئەمانەت بۆ خاوەنەکانیان بگێڕدرێتەوە و پێغەمبەری خوا صلی الله علیه وسلم هەم بە ڕێنمایی و فەرمایشتەکانی هەم بە ژیانی عەمەلی خۆی ئەمانەت پارێزی کردوتە یەکێک لە کارە بنەما جوانەکانی ئیسلام و پێویستە موسڵمان لەسەری بڕوا. با پێم خۆشە بزانین گرنگی ئەمانەت و ئەمانەت پارێزی لە چیدا یا بۆچی ئیسلامی پیرۆز و قورئان و فەرموودە هێندە گرنگی گرنگی ئەمانەت پارێزیان باس کردووە و هانی موسڵمانانیان داوە کە ئەمانەت پارێز بن لە ژیانی ڕۆژانەی خۆیاندا. بەلێ گرنگیە ئامانەتە گەلەک تشتن بەس هندەکێش وا نقاتا دبێژن ئێکێش وا نیشانە ڕاستیا ئیمانداریە وەختێ تو ئامانەتت پارێزی ئەڤە توێ سەلمینی تو مروڤەکێ ئیمانداری تە ئیمانە بخودێ هەی لەوان توێت پارێزی یا دێ دین پێ تێتە پاراستن وەختێ ئامانەت هاتە پاراستن ئەڤە تە دینێ خو پاراست تە ئاخفنا خودای خو پاراست تە ئاخفنا پێغەمبەر صلی الله علیه الصلاة والسلام تە پاراست یا دی پاراستنا ئامانەتی نیشانت هندێ نە تو نەیە غافلی تو نەیە غافلی کو خود تعالی مراقبت تت کت وقتی انسان غافل نبیش مراقبت خود تعالی چجور او خیانت امانت دو نکتن یا دی صفات اگه گلک گرنگ بو پاراستنا مافت مروفا وقتی تو امانتت پارزی او ماف اکی تو تو لیت پارزی یا دیتن مروف دی مروفه که سرکفتی به دف خود تعالی دی اجره که گلک مزن وەرگەی دل دەف رب العالمین چونکو مرۆڤێکی ڕاستگۆ بووە وەفادار بووە یە ئەمانەت پارێز بووە خودە تەعالاش دە ئەجرێکی مەزن دیتێ یا دیتە ڕێکا پاراستنا زانستیە ئەگەر ئەمانەتە پارێز دێ علم یە وەڵات یەتە پاراستن بۆچی دەگاوێ بەرێ خودێ ئەمانەتە علم نەما. Çiku esîle amanetet lepê tindeko de bey Xwedê nayêne parastin. Esîle berî berî bîte îmtîhanat yê tene balavekirin. Esîle gelek car bey Xwedê yê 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 genet lepê tindek mirovê zengîn kuret mezin a mesûlê tên îmtîhanê dikin û derecê mezin ben pare. Eve ne parastina amanetî eve gunheko geleko mezin e. Kurekê feqîrî jî kiçeka feqîrî jî bey Xwedê pê çênabîtin va esîle bikirîtin an nagehne destê û bey Xwedê dê dereceka xelet înîtin. Eve ne parastina amanetî eve zulm e. Û ew aramiyet welatê de diparêzît emanet. Wextê êk hemî însan sehtinê ev amanet têt lepên mirovekê destekê emîn de eve xiyanetê naketin ev destê emîn mala xwe dê mirtah bîtin. Çiko zanît wellahî her tiştekê welatê kefte lepê do de ev destê emîn e resen dê gehîtewe jê natirsîtin. Ji ber hindê dê mirov aram bin welatê de dê aramî berbelav bîtin. Û herwesa mirovê Yet baş û yet yet hadi dirust ketin. Boçî ev mirove dê hadi bîtin. Eger ev bizanîtin ev amanetê lepekê lepêt mirovekê ne emanet parêz da, ev jî dê hizra xwe ketin ku çi pîlan dê ve amanetê xwe ve heqê xwe ji ve mirovê çêket. Ew jî dê pîlana bo danît. Ew jî yê bo pîlanê de anku aramî peyda nabîte kî vê gave em bînîn. Heqê muwezzefa tête xwarin, heqê meaşê pêşmerga têne xwarin, yê mamosteya tête xwarin, yê feqîr û jara tête xwarin, yê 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 kemderameta tête xwarin, bi hendê xir ne nemirtahin ew jî mihawilê dikin rêkekê bînin di heqê xwe dest xwe ve bînin. Bê xwe dê ji dê mizahare çêbin, dê nerazîbûn çêbin, dê muşkîle çêbin. Ji bê xwe dê ser hindê re jî dê zulm li va feqîr û jara hête kirin. Ji bi hindê neparastina amanetiye, neparastina aramiyê ye. Yanî aramî nayête parastin. Ya dîtir, Eger mirovê ev sîfatê emanetê li dev bîtin, dê gelek sîfatê diyê can dev mirov peyda ketin. Dê mirovê rastgo bî, dê mirovekê bî dê tu heş xelkî key, dê tiştê xelkî parêzî û sîfatê xirab dê te lê diyê tu wekî xiyanetê. Tu xiyanetê nakey, ji bi hinde ev sîfate tiştê baş jî dev mirov peyda ket. Ya dê mujteme pê ava dibin. Wextê her kesekê amanet kevte lepê tu de dirist dahî emanetê xwe gehand, ev amanete dê wel û vi mujteme ket, vi welate ket, ev welate dê hête avakirin dê şûl diristahî rê veçin. Her êk dê şûlê xwe diristahî dê rê vebetin, eve eger muhendisî diristahî şûlê xwe ke, eve şûlê hendesê dirist rê veçû, dixtorî sihet dê diristahî rê veçîtin, eger mamoste diristahî şûlê xwe ke dê medrese diristahî rê veçin, midî diristahî şûlê xwe ke, îja vê re here heta Midiyet belediyê û reîsa mezina hemi bê xwedê şûlê xwedê dirist ken, eve ew welat bê dê ava bîtin. Bes eger hey reqê xwe ra xiyanetê biket û amanete neparêz wella falate dê wêran bît wekî em vê govê dibînîn dê halê me gelek gelek xirabtir jî lê hêtin. بەڵێ زۆر باشە مامۆستا گیان با بچینە خزمەت قورئانی پیرۆز و فەرموودەکانی پێغەمبەری خوا صلی اللە علیه وسلم وەکو دوو سەرچاوەی سەرەکی کارپێکردن و ژیانی ڕۆژانەی موسڵمانان بزانین ئەم دوو سەرچاوەیە ئەم دوو پەیامە خواییە کە هەردووکیان لە وەحیا خۆیان دەبیننەوە چۆن باسیان لە گرنگی ئەمانەت و ئەمانەت پارێزی کردووە یا چۆن هانی موسڵمانانیان داوە کە ئەمانەت پارێز بن بەرامبەر ئەم ڕاسپاردە و پێداویستەکانی خەڵک. بەلێ رب العالمین گەلە گەلە ئیهتیمامەکە مەزن یا دایە ئەمانەتی پێغەمبەری خودێ صلی الله علیه و سلم گەلە جان ئەمانەت وی بومە شەرح کری رب العالمین بە خودێ وەسف کرد بشتێ ابلغکم رسالات ربی و انا لکم ناصح امین رب العالمین پێغەمبەر فرێکی یەت بشتێ ئەز هات رسالە رب العالمین گەهین مەهنگو و ئەز بو هەوا نەسیحەت کەرەکێ گەلە گەلەکێ ئەمینم هێ ئەمین یعنی ئەمانەتت پارێزم ئەف ئەمانەت خود تعالی داف من ئەز دێ پراستی گەهین مەهنگو بە خودێ مشرکا بێدینا ئەوێ غیر دین ئەێ سەرداچووی زاڵمە هەموو گاوە ئەف ئەمینە درەوین دانا ژ بە هەندێ بخ بە خودێ دا ئەف ئەمانەتە درستە نەگەیتە دەستت خەڵکی ئەێت ئەمانەتە نەپارێزن دا کەیفە خو تەسەرفاتت ماڵێ وڵاتە دا بکەن یە شعبێ دا بکەن و کەیفە خو خەڵکی بۆ خڵامینە خو بکار بینن بە خودێ عەزیزێ مصرێ گوتە پێغەمبەرێ خودێ یوسف علیە السلام چ گوتێ قال انک الیوم لدینا مکین امین گوتێ تە لدەفمە جهەکێ بڵنتی هەی و تو مروڤەکی ئەمینی لدەفمە بەێ خودێ مروڤی ئەمین تڤیا تو بێژی ئەمینە نە ڕۆبی مروڤەکی ئەمین تو وەڵاتەدا هەبیتن تو ڕۆبی هەم من هەوعێت پیلانە بوو بگێری ئەڤە ئەڤە سەرکوت کەی ئەڤ وەلێ بکەی نەشێ شوڵێ خو بکەتن ئەڤ وەلێ بکەی پێشەوەت عالەمێ وەلێ بکەی کو مروڤەکێ یێ نەیە باشە نە مروڤی ئەمین پێتڤیە تو بێژی ئەڤین بەێ خودێ سەییدێ مصرێ چەندێ شارەزا بوو، چەندێ دلسوز بوو بو وەڵاتێ خو، چونکو یوسف وەڵاتێ وێ ڕزگار کرد، گوتێ تە جهەکێ بڵند یێل دەفمای، پێتڤیە مروڤێت ئەمین ببنە جهێت بڵند و جهێن یێت ئەمانەتێن مەزن کنە لەپێت مروڤێت ئەمین دا دا وەڵات بێتە پاراستن وەکی یوسف عەلەیه سەلام چا ئەف وەڵاتە ژ قەیرانە هەفت ساڵە خلاس کرد. ژ برسا هەفت ساڵە خلاس کرد وەڵاتەک، چونکو مروڤەکی ئەمین جهێ ئەو جهێ ئەمینیێ دافوە کو ماڵێ شەعبێ بوو. Her wisa keçe Şuayb aleyhi selam wextê gotiye bavê xwe qalet ihdahuma ya ebeti istecirhu inne in ya ebeti istecirhu inne xeyre men istecertel qawiyul emin bab tu vû bû me îcar bige bila bêtin îcara tu îcarê bi dehê beramberê bila bite şivene çunku mirovekî qewî ye û mirovekî emîn e. Yê qewî ye berê Xwedê û mirovekî emîn e yê destpak e, destpakî gelek geleka muhîm e. Her wesa hedîsê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gelekî tey bêştê eddîl emanete île men îtemenet we la texun île men îtemenet we la texun men xanet. Tu amanete bi defwe ew amanetê kî ye lepê te de Xwedanê amanetî. We la texun men xanet. Tu xiyanetê li wi nekî ew ê xiyanet li te kî. Bê Xwedê kafira xiyanet li Pêxemberê me kî sallallahu aleyhi ve sellem. Kire dê zulm lê kir, derewîn derê xist û kire sahir û çend derew dîf pêxember venan, çend zulm pêxember kir, xiyanet li pêxember kir, bes pêxember her xiyanet lê nekir ku tu here emanetê to be bi devê ji ber Xwedê, tu viya mirov xwe xiyanetê li wî jî neket ew xiyanetê li te diketin. Wela texun men xanek. Îza duy pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem biştê îza duyi'atil emane fentaziri sa'a. Biştê eger emanet nema biştê hema tu çaverê qiyametê be dê qiyamet rabîtin. Çiku dê welat xirab bin bê emanet. Ber Xwedê Bê Xwedê Rabbil Alamin biştê in kuntum tuhibbun Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem biştê in kuntum tuhibbun en yuhibbakumullah. Eger hin heşin dê bikin ku Xwedê heşin biket û Xwedê Pêxember ve Resul û Pêxember jî heşin biket Fehafiz ala thelâthi xisal biştê sê tişta li dev xwe parêze. Bila sê tişt li dev te hebin eger tu hez kê Xwedê û Pêxemberê Xwedê hez te bikin. Ew çi sê tişt in? Sidqul hedîs. Mirovekê rastgo be di axivnê xwe de ye rastbêj be derewa neke. Ya duê eddil emane. Ew amanetê lepê te de diristahî bigehîne. Ya dîtir we husnul cîwar. Û gelek gelek cîranekê baş be bo cîranê xwe. Herwesa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem biştê ayetul munafiqî thelâthe. Biştê nîşanê mirovê munafiq sê ne. Sehkeyê nîşanê munafiq. Da munafiqê di welatê xwe bi niyasî evê evê ev sîfate li dev heyî. Îza heddese kezebe. Wextê toxivîtin direwa diket. We îza etumîne xane. Wextê amanek da amanetey da vê welat teslîmî wê kir dê xiyanetê lê ket. Dê dizîtin, dê mala şe'bê zaf ketin. Dê xiyanetê li vê amanetê ket diristahî ye na heqê xelkî nagehîn tê ev amanete. Ev xelkê xira bad vi welatê de heyî nagehîn tê. Be Xwedê We îza etumîne xane. Wextê îmanetekê da vê vê amanetê dê parêzîtin naparêzîtin. We îza we'ede exlefe. Û wextê we'eda dibêjîtin we'edê xwe bi cih naînîtin. We'edê xwe bi cih naînî dê hokî me hew dê hokî me hew dê hokî me hew. Û wextê şûlê bi xelkî nema. Piştî hingî berê xwe derece çi dike dê bi xwe ketin. Dê ji bî ket bêj dê çend salekê dê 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 feneko dikin vê xelkî dê ser de bem. Ji ber hindê berê xwe dê vê gavê enwa eşkalê fenaya tatiye danan. Ev ilmaniye hemir rêkayê tên berê xwe dê da bes ev ev welate nekevite lepêt bisremana de lepêt wan da yê yê îslamê tetbîq ken. Yê hikm bi Quranê û hedîsa pêxember ken silav sem. Boçî? Vêca her çend saleka dê dua ji xwe veken wela vêş me êciz bûy. Eva dua du hîzbê dî dê çêken pirêka wa hîzba dê dengê xwe zivrî neve û îslamî jî berê xwe dê evê hikm bi îslamê diken dê her wekî xwe mînin û her dikevite lepêt Elmanya de û wekî 27 salê çûyî dê berdewam bî tokî em dibînîn. Êk hata def pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gote ey pêxemberê Xwedê kengî dê kengî dê qiyamet rabît. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gote îza duyi'atil emane. Eger emanet nema emanet negeşne cihêt xwe biştê wê gavê dê qiyamet rabît. Gote keyfe duyi'atil emane ya Resulullah. Kengî dê emanet te şinav bin emanet namînît. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gote eger emr û rêberî kire lepêt kesekê da Ne mirovekê emîn bîtin, ne mirovekê rastgo bîtin, berê Xwedê ne mirovekê ji Xwedê tirs bîtin, wê gavê berê Xwedê fantazî sae, wê gavê amane namînîtin tu çaverê qiyametê bike. An mirovê neyê emîn, neyê ji Xwedê tirstin, amanet def nîne. Ji ber hindê berê Xwedê pêdiviye em guhdana va ayat û hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bikeyn û amanete biparêzîn di welatê me bête parastin. زۆر باشە مامۆستا کێن ئەوانەی کە بە ئەهلی ئەمانەت پارێزی و پارێزەری ئەمانەت ناودێر کراون یان چ کەسێک سیفەتی ئەو کەسە چییە کە ئەمانەت پارێزە و هەمیشە بە چاوی ئەمانەتەوە لە ڕاسپاردەی خەڵک دەڕوانێ؟ بله. نیشانت امانت گلتن آیات که اولی از بیجم رب العالمین بیجتن و من اهل الكتاب من ان تأمن خود تعالی بو ما دیار که مروفت امانت که کینه ان تأمنه بقنطار يؤديه الیک بشته هنده که تای مروفش خودت ترسن اهل الكتابن بشته اگر تو چیه که زیرا تسلیمی که بشته دوکی خودی تفته که چاد تفت جای زیرا تسلیم کریه تکیری حسیه دو صدی تفته وکی یک پارچه جیوه نکتن. Ve minhum men in temenhu bi dinarin la yu'addihi ileyk. Biştê hindekê te eger tu xwe derhemekê jî bidiye vê vi derhemê amanetê te naparêz dê hîlekê tê de ket. Wekî vê gavê em bînîn meaşê xelkî bê xwe dê wellahî ev derheme lepê di va de bî dikin dê mihalêken nîviken. Ka çawa meaşê xelkî nîvidiken û îlla ma dumte aleyhi qaimen. Biştê îlla tu li hindof serê bî tu hîlê neket. Îlla tu be rastî şev û roj tu berê te lê bît heta ku tu rêkê li va bigirî hîle ket. Ma dê kî li serê hemû gava li hindof serê va bîtin? An dê kî hemû gava kamiyekê danî te hindof serê va tu hîlê neket? An ev boriyên neftê evê çin, an evê di gomereka eslen nahêlin bête sewrekirin, eslen yerekê lê dikin ku bête aşkerakirin. Ji bi hindê berê xwe dê eve eger tu derhemekê jî daniye def, xiyanetê dê te dikin diristayî na dinef mirovî. Lidhalike bi ennehum qalu leyse aleyna fil ummiyine min sebîl. Bêşte eve ne, evê dibêjin ola eve heqê me ye û me yê kirî û bo me guneh nîne eger em heqê feqîr û jira bixwîn. Eger em heqê xelkî bixwîn bo me guneh nîne çiku me xebata kirî, me pitir wê kirî û ew çinekî hema em ê bi xêra xwe va tiştê jî didînê be Xwedê û eve çi dikin? Ve yeqûlûne alallahil kezibe ve hum ye'lemûn. Û eve dira bi navê Xwedê Teala dikin û dizanin. Çawa tu dibêjî heqê Heqê feqîr û jira wela direst e ez lê bixwim çiku heqê min e. Nexê wellahî heqê yek kes nabît yek kes bixwtin. Însan xir e nas sewasiyetun ke esnanên mişt. Def Xwedê Teala hemî însan wekî dinkêşeyê ne kes kesê zêdetir nîne. Eger tu heqê yekê dî bixwî wellahî ew xiyanet e tu li emanetê de têyî. Rebbil Alemîn behsê sîfatê can ketê di mumina û îmandara Wellezîne hum li emanatihim raûn. Bêştê li wan e ev ê emanetê di xwe diparêzin û Riayeta wê dikin amanetê xwe wekî xwe digehînin. Herasa Rabbil Alemin işte inna Allaha yamurukum en tuaddu al-amanati ila ehliha. Xwedê Teala emrê li hewe yanî wacib e. Wallahi ça nivêj ser te wacib e, ça rojî li ser te wacib e, ça şadedan li ser te wacib e, hossa wacib e tu amanetê bigehînî. Xwedê Teala biştê inna Allaha yamurukum emrê li hewe diketin. En tuaddu al-amanati ila ehliha ku tu hink emanetê we bigehîne destê we ve iza hekemtum beyne an-nasi en tehkumu bil adl wextê hink hikmê jî mabeyna xelkê dikin hikmekê adil bikin diristahî bikin ne ev wasita hebîtin ev hakim bû bikin û ev feqîr çi nebîtin rabin va zeviya va mala berev êkê dî ve ben amanetê neparêzin. İnna Allaha ni'ma ya'izukum bi. Ev ni'mettirîn nasîheta Rabbil Alemin bişte ez li hewe dikim. Înna Allahe kane semî'en basîra. Û Xwedê Teala çavê hewe dibînîtin û haş hewe heye. Vêca ji ber hindê şiya bin xiyanetê di hikmê xwe de neken û diristahî vê hikmê rê ve ben emanete bigehîne cihê wî yê diristahî. Evê berê xwe de evê di xiyanetê ku nekin evê di emanetê hejî hindê ne tu emanetê ehlê emanetê kî ne ew in yê barî bi Xwedê heye û barî bi miraqibeta Xwedê Teala heye. Tu bila em baş û baş bizanîn ew ê barî bi miraqibeta Xwedê nebîtin. Ew ê barî bi Xwedê nebîtin ku Xwedê hindav serê wî dibînîtin wellahî Her gaveka viya dê diziyê ket. Bes ey barî bi Xwedê hebîtin, Xwedê li hindav serê wî. Barî bi miraqibeta Xwedê hebîtin, her kes jî wê nebîtin, zanît Xwedê li hindav serê ji Xwedê tirsîtin, dê vê amanetê parêzê. Çiko zanît dê Xwedê Teala wê uqûbe ket, zanît dê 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 êxtet ezabekê da ji bi hindê ji Xwedê tirsîtin, dê vê amanetê parêzîn. Ya dê barî bi Quranê heye, Xwedê Teala bêjtê a amanetê parêzin. Amanete destahî gehîn ne Xwedanê tu wa. Ji eger barî bi Quranê hebît dê vê tetbîq ket, bes eger barî bi Quranê nebît, Barî bi Xwedê Teala nebîtin. Bila her Quran bêjtin. Xwedê Teala bêjte nivêje jî bike. Quranê bêjte nivêje dike nivêja nakin. Zikatê bide zikatê li malê xwe naden. Ed baş bin gel feqîr û jar, ed baş nabin gel feqîr û jar. Malê hêtîma nexwin yê malê hêtîma dixwin. Quranê tetbîq nakin eslan barî bi Quranê nîne, barî bi Xwedê Teala nîne. Ji bi hindê ev mirovê barî bi Quranê nebît, barî bi Xwedê nebîtin, Ne ehlê emanet ye, nabît emanet teslîmî van kesa bête kirin. Ya dî pêtiviya bayî pêxemberê Xwedê sala selem û hemû pêxembera hebîtin. Çimku pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam emrê me dikit ku em emanete biparêzîn. Wextê ev bayî pêxember nebît bila hezar car pêxember sala selem bêştê emanet biparêzî. Ev eslen bayî pêxember niye ji heta guhdana axivina pêxember. Eslen dijatiya pêxember tiye sala selem. Dê çi axivina pêxember sala selem tatbîq dikit. Ya dî bayî qiyametê hebîtin. Ehe ev ne ehlê ehlê Emanetî, emanetê te vê evê buwayî qiyametê hebît bû. Çunku eve tirsîtin wellahî vi amanetê ez zan eke destê teslîm neketin. Roja qiyametê hisaba li gel heyî. Roja qiyametê Xwedê Teala uqûbeka geleka mezin dê dîtê. Ji bi hind wextê qiyametê tirsîtin. Wextê hizra qiyametê li serê wî de bîtin. Wextê buwayî bi qiyametê hebîtin. Ew neyê xiyanetê di vi amanetê de biket û heqê yek filisê kesekê jî bixwtin. Yadî pêtiviya bayîb cehenem û beheşta hebîtin. Bayîb axretê hebî jiyana axretê. Eger bayîb jiyana axretê nebît, wela eve dibîte hema bixwin û vexwin. E bi dizin, hema dinya çi diken bi xwe biken, çi hisêb li ser hewinî, hema dê mirî wekî ku vê govê gelek milhid û bêdîn bêjin, hema dinya dê mirî wekî giyayekî em ê te behî û dê çî naşîn bîye ve. Bes nabêjne giya jî nê şîn bît eve. Bê xwe dê heza şînbûnê nakin. Eve ji behendê dê xiyanetê di amanetê de kin, amanetê naparêzin çi ku yava bes dinya ye. Bes eger bayî bi hisêba qiyametê û cehennem û biheştê hebîtin, wellahî eve xiyanetê naket, dê parêzîtin, çinku ew ew li vê pişte biheştê, ew ji Xwedê tirsîtin, ew ji agirê cehennemê tirsîn, ne vê pişte cehennemê de. Ya dîte evê bi xwe tirana bi remzêt îslamê dikin, bi remzêt dînê Xwedê Teala dikin. Bila ew baş û baş bizan wellahî eyê tirana bi kerameta Kurda dikin. Eyê bi xwe teramet Tirana bi kerameta Kurdistanê dikin welatê me. Çimku welatê me xir bisilman in. Welatê me dînê we dînê îslamê ye. E wextê tu tirana bi xwe bi xwe Pêxemberê tê aleyhî selatu weselam bi xwe tirana bi Ayşeyê tê aleyh Xwedê Teala jê razî bîtin xêzana Pêxember sallallahu aleyhi weselem. Bizane ew ê tu tirana destdirêjiyê dikeyî ser şikoya şikoya namîsa Pêxemberê sallallahu aleyhi weselem. Tu tavê namîsa Pêxemberê Xwedê li ser têlevîzyonekê ji têlevîzyonê tu wan. Ev ê dibêjin em jî bisilman în. Wellahî kar û kirê we dijatiye bo îslamê de eve çawa amanet diparêzin? Evê dînê welat neparêzin. Amanetê welat mestirîn amanet dîn e. Yê welat yê hawlat yextê neparêzin. Eve dê çawa amanetê malê şebê parêzin? Ew yê destê xwe dirêj kête qedr û qîmet û şikoya welatê me ya serkirdêt welatê me ku hemû şêx û mela bûn, hemû mirovêt mirovêt dîndar bûn, hemû xerîcêt malêt Xwedê Teala bûn, malêt mizgefta bûn. Xir mirovê dîndar bûn evê evê behsê dînê diketin behsê Emer û Ayşeyê diketin ew yê pêl şikûa Kurda dinî di pêş şiwa bisilmanî Ey bisilman ez bi te bêjim her kesekê gul min hebîtin bila bizanîtin eger tu heş Emerê kurê Xetab bikeyî ew kesê pêxember sallallahu aleyhi gotî eger pêxemberekê dî dîf min re bê dê Emerê kurê Xetab bîtin ew kesê her gavek ku behsê edaletê tête kirin navê Emer tête kirin navê Emer tête înan eger te Heş Omer tê wellahî dê dijî wa rabî. Wellahî dê xwe li wa berî ke. Wellahî dê xwe li wa şoyî. Şayî karî kirina wa. Ji hecê kirina van mirov evê tîne ser televîzyona xwe behsê Omer dikin. Behsê xelîfê duyê îslamê dikin. Evê behsê namîsa pêxemberê te dikin eleyhî selatu wesselam. Wellahî tu dê xwe li wa berî ke ke tu rast e tu ummeta pêxemberî. Tu ummeta pêxemberî bî dê xwe li wa berî ke evê behsê dayika te diket. Dayika bisilmana diket ku Ayşe ye. Xwedê Teala jê razî bitin. Ji ber hindê berê xwe dê pêtiviya em amanet nekîne lepê di va de. Evê dînê te neparêztin. Em bînin yê çil mala welatê jî dikin. Em bînin yê çiha welatê difiroşin berê Xwedê. Pêtivî em xwe bizivrîne ve, da welatê xwe bizivrîne ve, ew welatê me hatiye firotin ji cihek dî bi xwe bikirîne ve û emanet bikîne destê we de ji Xwedê Teala tirsinî, Xwedê Teala niyasin. Belê. Mamosta Siwar, bێگومان ئەمانەتپارێزی و پاراستنی ئەمانەت، موڵک و ماڵی گشتی یا موڵک و ماڵی دەوڵەت و حکومەت لە لای کاربەدەست جۆرێک لە جۆرەکان گرنگی و ئەهمیەتێکی گەورەی هەیە. واتە پاراستنی ئەمانەت لای کەسێکی ئاسایی زۆر کەمتر و بێبایەخترە لەوەی کە دەسەڵاتدار و کاربەدەست و سەرۆکی وڵات ئەمانەت پارێز بێت چونکە ئەمانەتی سەرۆک و دەسەڵاتدار واتە ئەمانەتی تەواوی گەل و جەماوەر پێم خۆشە باس لە گرنگی و ئەهمیەتی ئەمانەت و ئەمانەت پارێزی بکەین لای کاربەدەست و دەوڵەت و ئەوانەی کە خۆیان بە حوکمڕان و بە فەرمانڕەوای وڵات دەزانن. بەلێ تەبعەن هەگەر ئەگەر کاربدەست ئەبێت وڵات لە پێدا ئامانەت پاراست یعنی خلاص دێ وڵاتێ مە خوشترین وڵات بیت وڵای دە سەر فەراسترین وڵات بیتن بۆچی سەلاحەدین الکوردی سەلاحەدین الئەیوبی بۆچی وڵاتێت عەرەب و خن بن لە پێتو بوون، فرس بن لە پێتو بوو، تورک بن لە پێتو بوو، حەتا فرەنسا و دەوڵەتێت دەوروبەرا بەی خودێ جزی عەهدێ خود دا هەمە کەس نەتوێیا بەر و باخ وێت سەر دفنا هەمییا دەوڵەت بوو، بۆ چکو ئەمانەت پاراست؟ چونکو مروڤەکی حاشای دزیکەر نەبوو، مروڤەکی وسا نەبوو خیانەتێ لە ئەمانەت بکەت، هەر ئامانەتێکی هات بوو لە پێ یە وڵاتیە هەمییا بوو، هەر تشتەکی وڵات لە پێ دا بوو یە هەمییا بوو، ئش بە هەندێ ئەگەر هاوڵاتی حەقی هاوڵاتی هاتە پاراستن ئەف هاوڵاتیە هەمە دێ دلسوز بن، هەمە دێ بدلسوزی شوڵێ خو کەن، بەس ئەگەر حەقی هاتە خوان وەڵاهی ئەو دێ ئەو وڵات ژی دێ بەر پێش چاوێ تاراش بی، دێ لوەل وڵاتی رەڤن وەکی ئەم ڤێ گاڤێ بینین خەلک یە وڵاتێ مە را رەڤیتن یە چن خو بەحرا دەتن یە یە رحە خو دانیتن بەس دال بەر ڤێ خیانەتێ برەڤیتن ئەف ئامانەتێ وی نایەتە پاراستن. حەقێ ویە ناگەیتە دەستە. یە دخوازە حەقێ خو جت کەتیە تێتە قوتان، سەرێ ویە تێتە شکاندن، ئیهانە ویە تێتە کرن. پێ یە یە پێت پێ ئاڤە چنە سەر ملێت مامۆستا پێ وان نن ئەڤێ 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 ئەو ئەڤێ زاروکێت هاوڵاتیە تەربیەت کەن. ئەڤە دێ چۆ ئامانەت پارێزن. ژ بە هەندێ وەختێ. Emanet yê biçîkî zarokî nehate parastin. Ilm nehate parastin. Malê hawelatî û meaşê to ê fermanbar ew nehatine parastin. Hemî teb'en yê lepê desthilatdara de, hemî emanetê di lepê wa de. Bila nebêjin wela me hajînê. Ew ê desthilatê rêvedbed û hajî nebît êk û bin bin û de xiyanetê diket. Êk bin û de mala malê şe'bê de bîte xarc dû bîte ji derve dîte hemû dewleta bes nadîte hawelatiyê xwe. Ew ê hajê nebîtin bê Xwedê eve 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 ezra ji qubhetê meztir eve gelek şindê meztir e ku hajê bît û dey neketin. Nabîtin berê Xwedê mirov pêtiviye haj hemiya hebîtin. Evê tu tiye tu daniye mesûlek se tiştekê pêtiviye te barî pê hebît mirovekî emîn bît eger emîn nebît nabît tu bidî evê. Wextê emîn nebît tu tu bidî evê diyar tu jî wekî tu jî şirîkî tu da vê gavê meselen bê Xwedê xir xir şerm ken bêjne yek û du. Çiku li sere heta Heko yekê gotiyê biraderekê gotê Elizo xwe heta mendalî hemiya bûye gendalî. Eve jê tuwalê hatî yanî li midî bigire li midîyê belediyata bigire li evê muhafizata bigire hemiyê bûye gendal êk neşêt bête êdî pote ev diziye kir. Ew jê bête pote jî hû kire he. Her kesekê gendaliyê kir malê xelkî xwar yekê rub'a yekê xwar pê vê eqûbeka mezin dane se wê gavê dê dijî tirs û nereke. Bes heke xir bê xwe dinê mezin ê dixotin yê mezin yê serkirdeyê xir ê dixwin wela ê dijî te jî hema dê dest havenê Di hewlê de ev em bîn vê gavê ber xwe de kesê seytare li ser kesê nabîn pêdiviye mirovêt emîn vê gavê eger ey bû mezinê beledekê beledê kefte lepa da şolê û bes bû ew wela ku kîş qet'e alem hajênî an qet'e dê hin bû belediyê midiyê beledî an mihafizat in dê sehkinê ka xudanê wê hajêye bû hatiye an ne eger hajê bû wela ev qet'a te hatiye eger hajê nebû dê bi xwe firoşîtin an dê gorî digel êka dî ev tişe gelekê çibû nimûne gelekî zor in. Wellahî qut'e du sala nêzîka du sala ye bû kesekî hatî. Heta li dîf neçû û dîf negerî ew jî ka ji çend car bi xwe bedil kiriye ve ji nî gote erê wela bû te qut'eya hatî. Eger mirovê emîn nebîtin ev heqê xelkê têt ji Xwedê netirsî ji muraqibeta Xwedê Teala. Bê Xwedê wela dê halê welatiya eve bîtin xwe êk dest dê şolê xwe birêve nabe dê welatekî wêran me hebîtin. زۆر باشە مامۆستا تا چەند ئەم قەیرانە قەیرانی دارایی تێکچوونی وەزعی ئابووری خەڵک، بۆنموونە نەمانی بودجە و مووچەی خەڵک، بڕینی مووچەی خەڵک و کۆمەڵێک کێشە و گرفتی تر لە هەرێمی کوردستان تا چەند پەیوەندی بە خیانەت و خیانەتکاری بەرپرسانەوە هەیە لەوەی کە ئەو سەروەت و سامان و بەیتولماڵەی کە کەوتۆتە ژێردەستیان بە شێوەی ناڕەوا و ناشەرعی سەرفی ئەکەن بۆ خۆیان و حیزب و ئەندام و خزمانی خۆیان واتە لە سەرفکردن و دەرامەتی ئەم وڵاتەدا هیچ جۆرێک لە ئەمانەت پارێزی و دەستپاکی بوونی نییە، تا چەند پەیوەندی بەمەوە هەیە؟ بەلێ تەبعەن پەیوەندی هەمیە vê çandê ve hey ku ev mirovet destpak nîne Hizra rojekê naken hisêba li gel hey. Wijdan nîne, wextê îman nebît wijdan jî nîne. Wextê bayî bi Xwedê Teala nebît ku li hinda serê muraqibetê we dikin, teb'an vê jî ji Xwedê jî natirsin, ji qiyametê jî natirsin. Eslan bayî bi dînî nîne, ji bi hindê dihavêne dînî û dihavêne pêxember. Vê gavê şolê wê bûye ew yanî subhanallah alemê mişkîla Feqîrîya ye hey, mişkîla bûdceya hey, mişkîla meaşet xwe yê hey, nizan di jiyana xwe çarê ve ben ev alema kevtiyet qeyraneka geleka nexweş de, gelekê xwe dikujin di vî welatê de, gelekê yanî dibine sebebê tûşa êşa nefsîya tê tê, hezaran mişkîlet qeyranê darayî xelkê tey yê tên xelkî dê havêne dînêya dê dê pindê ve meşgûl ken yanî dê berê xelkî dine tiştekê dî. Tu were mişkîlet alemê çareser ke, mayê xwe dînê xelkî neke, hey zanî dê bi xwe çi dîn hilbijêtin. Eve Emrîka vê quweta xwe û vê dinya xwe neşiya vi dîne, eve çend sal e neşiya vi dînê haşa dere derxît. Tu dê bi min bi du sê dere ku dê ça ça vi dînê derxî. Mayê xwe hindê neke, were ev dîne yê Xwedê Teala ye. Kes neşê dînê Xwedê Teala xirab ketin. Were wez'ê xelkî çêke, werin eyb û iletê xwe evê evê hindê mezin veşêrin, çareserkirina feqîr û jor e. Belê eve hemû kêşe hindê ve ev Ev nerêveçûna welatê, ev yanî paşkeftina welatî, ev tiştê bi serê welatê têtin hemî ne parastina amanetê wellahî. Wellahî heger her cihekê kesekê amanet keftiye lepê de amanetê xwe diristayî pas, gihande cihê wê bêyî kêm û kasî. Wellahî welatê me di vê halê de nebû. Wellahî welatê me de wan welata wekî Malîzya berê xwe de çawa kawêrê amanetê te parastin. Ka çawa Malîzya dewleteka bi samana pêşkeftî ye û bi hezaran nimûnê dî te ji welatê dî berê xwe de çawa pêşkeftî ne, Çimku amanet pê tê diparastin. Ew cihê amanet lê nema, ew welat naava bît, ew welatekî xirab bîtin. Çimku. Feqîyê zanîtin, heqê wî tête xan hizra xwe tiyan hizra bes yên dê di çar heqê xwe stînîtin. Mamoste her wexta ku di çar heqê xwe înîtin da jiyana zarokêt xwe û mala xwe dabîn ketin. Dixtor her wexta yê dîtir her wexta her kesekê meaşdar bîtin yanî meştiya xwe rê meşgul kî bû ji deve. Meştê xwe rê yê meşgul kî bi heqê we ve ku di çar heqê xwe stînin. Eger meştê xelkê xirab malê we ve meşgul bû pa kî welat rê ve betin. Kî welatê pêş bêxîtin? Kî xizmeta welatê biket? Kî kî wel welatê biket teyara bû me çêken, soroxa bû me çêken, da dîfa li vê welatê bikeyin. Westa vê welatê hêz bêxît ka ça Selaheddîn el Eyûbî. Wellahî gelî guhdar ez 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 hîvî dikem hink heme tê bikin ji bilî îslamê tiştek nîne rê rêk bît bo hindek welatê te pêş bêxîtin. Çunku seh kerê evê evê xizmeta welatê me kî heme mirovê dîndar bûn. Yek kes bûn bêje pêş kev bîtin navê Kurdîniyê bir bîtin ji bilî rêka ku Îslamê nebîtin. Selaheddîn bi rêka Îslamê, Serkêdê Kurda hemû bi rêka Îslamê. Êkê bûn bêje rêka xirabiya bi rêka bêexlaqiyê rêka kesekê bêdîn xizmeta vi welatekê bî navê dengê vi welati bi başî bibî. Bes êkê bûn bêjin. Nîne. Bes bey Xwedê ji pêtivî em gelek gelek şiya bîn. Bû bi hêstiyana welatê me em pêtivî hindê ne rast bîn gel welatê xwe. Vi welate amanet teslîmî mirov destekê paqij bikeyn. Ev destê emîn. Ev ê her êkî heqê wê dê gehîte destê wî. Her êkî dê heqê wê te parastin. Do heme meşgul bin bi hindê ve mêştiya dê ça welatê xwe vekin dê ça welatê wê geşe ketin. Eger ne mêştiya heme bes yê meşgul bîtin bi heq û hiqûqê to ve ku dê ça heqê xwe ji bistînin. Êkî heqê wî yê zafkî, êkî meaşê wî yê zafkî, êkî nihêlîtin filan tiştê wê bête, êkî qit'a wî ya lê hatiye dizîn, êkî yanî alema meşgul kî yalekî serê wê lê şewandî xirab heq û hiqûqê to ve. Ji ber hindê pêtivî em gelek gelek hişyar bîn. Eva welatê te amanet e. Pêtivî ye em teslîmî destekê paqij bikeyn. Destekê ku ji Xwedê bitês ji hest miraqibeta Xwedê Teala biketin. Ku bêyî kes wê bîtin wellahî dê êmin bî. Heqê hate di vi destê emîn de wellahî dê gehîte te jî. Ji ber hindê bê Xwedê ev paşkeftina welatê me hemiya bi hindê ve girêdaye ku amanet nayête parastin. Amanetê welatî dînê nayêne parastin, heq û hiqûqê welatî nayêne parastin, şikûya mamosta û alima û zanayê nayête parastin. Her kesekê bê xwedê yanî yê ji qîmeta xwe ditirsîtin, yê ji malê xwe ditirsîtin, yê ji riha xwe ditirsîtin. Ev welate dê çawa wisa pêşkevîtin? Ji bi hindê pêdivî em em pêdaçûnekê di xwe de bikeyn, welatê xwe teslîmî destê emîn bikeyn. Belê. Mamosta چۆن. ئەگەر مە دل پاڵاتێ خوبە بیتن تەبعەن. بەڵێ ئەو مەترسی و زیانانەی کە بەهۆی نەمانی ئەمانەت و ئەمانەتپارێزیەوە لە کۆمەڵگەدا سەرهەڵەدەن کامانەن؟ واتە هەر کۆمەڵگە و مجتەمەعێک بەهۆی ئەوەی کە خیانەت بەرپا بوو و خیانەت و دزینی ماڵ و سەروەت و سامان و زیادبوونی گەندەڵی لەلایەن کاربەدەستان و خەڵکە ئاساییەکەوە جێی بە ئەمانەت و دەستپاکی و ئەمانەتپارێزی گرتەوە، ئەم کۆمەڵگەیە بەرەو کوێ هەنگاو دەهاوێ یان ئەو مەترسی و زیانانە کامانەن کە بەهۆی ئەم خیانەت و گەندەڵیەوە تووشی کۆمەڵگەکە دەبن؟ بەلێ ئەو زیان گەلەکن شوانە بە خودێ نەفت کەس نزانیتن داهاتێ وڵات چەندە کیوە چیت چتە لەپێت کێدا چا تەوزیع بیت چات بنەشدە و پرێکا کێ ئەvە زەرەکش مەستین زەرەرە یا گومرکا مالێ گومرکا ئەvê گومرکا ئیبراهیم خەلیل گومرکا حاجی عومەران و گومرکێ دی هەمیە خر کیوە چیتن کیەت بەت چتە دەستێ کێدا کەس نزانیتن چکو دەستێت ئەمین نینە ئەمانەت نینە خیشک و برا پێتڤیا هین ئەم تێ بگەهین دەستێ ئەمین نەبیت واللهی هزا دەستا تو تەحویل کەی ڤ بوو ڤ ڤ بوو ڤ هەمی دەستێت ئەمین نەبن ڤ وڵاتە ناپارێزن واللهی حەق و حقوقت هەدێ هەد بەزە بن یا دیتە بێ خودێ ئەڤ زەریبێت سەیارا زەریبێت عقوبێت سەیارا زەریبا کەهرەبێ حەقێ کەهرەبێ حەقێ ئاڤێ ئەڤ زەریبا دێ دی ئەڤێت دەستگێت حکومی بێ خودێ ئەڤ هەمی کیڤە چن ئەڤ هەمیە چەند سەبەبی نەپاراستنا ڤ ئامانەتە و زەرەر گەلەکن علم پاش کەفت طلبە فەقیر یعنی نزانید کە چت کەتن واللهی بیتە سێ ساڵێ نزانید کیش روژێ دەوامە کیش روژێ دەوام نینە کیش روژێ ئیمتیحانە کیش روژێ ئیمتیحان نینە ئەب تەلەفۆنێت گەل مامۆستا تەخون حتا روژێکی بخود دیات کەن یواڵێ هاتی هەمووێ بووە سەبەبی نەپاراستنا ڤ ئامانەتە حەقێ مامۆستای ناگەیتە کو بشتە دەوامە خو یە موظفێ حکومی یە دختوێ ناگەیتە کو بشتە دەوامە خو هەمی دختور بە خود نەساخی یعنی گەلەکێت من نەساخیە دە کەس نینە چارەسەریە بکەتن خەستێ درستۆیە نانە ئاوا کردن ڤێگە خرێت بووە محل ئەوە ئێکش سەبەب بە خود محل تێنە ئاوا کردن و یە چیت حتا پیتاقێت بریتن 15000 فەقیرت دەتن ئەف ئەب خۆیت قەیرانێ دا 15000 دتە محل. 15000 20000 yê dîte fehsê çend 20 hezar heta nîzka 100 hezar yê dîte derman. Baş e ev eydiye xir sebebê neparastina vi amanetiye. Îcar li medreseyê de bigire, li dixtora de bigire, li hemû ciha de bigire bê xwedê ev tişte hemiyê çêdibin sebebê vê neparastina amanetê welatê me wêran bû yanî wellahî ev tiştê di welatê de çêdibin ev nexweşiyê dikevine di welatê de hemî sebebê neparastina amanetê ye. Eger amanet bête parastin ev zereyê me keftî. Heta 51 sedê destdana welatê me Kurdistanê ew jî neparastina amanetê bû. Ew jî xiyanet bû. Eş layet wa ve evê evêt welatê rê vedibin. Xir bin ve ra bey xwe dê hoş êku dê hey û ser ve ra dê alemê eku bêne handan û dê bêjne emê hût kîne hebelê welat li me hate standin. Xir ya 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 diristî ye ne parastina amanet e. Welat amanet e wellahî yê bîrêt neftê difirûşin. Yê welatê fe hemû tişta difirûşin bes ticaret e şolê wa. Û parastina welatê nîne her kesekê tacir bîtin. Mirovê tacir nabît nabît bibîte mezin. Çiku dê dê welatî ticaretê firûştin. Mirovê mezin bî jî dê nabît bibîte tacir. Çimku ew jî dê welat wêran ketin. Ji bendê pêtiviya destê di mirovê emîn de bît. Ev ji xwe re muhîm te dê dubarek me ve. Destê emîn dê welatê gehîne gehîne kupîtiyê. Wellahî destê xiyanetê bin, wellahî destê ewa bin ev ê bes dunyayê haj dunyayê hey. Ev ê haj gafil ji Xwedê Teala. Nezanin qiyameteke haj Xwedê netirsin. Wellahî dê welatê me hosa bîtin û dê gelek gelek wêrantir jî bîtin. Ji bendê bê Xwedê ev tiştê bi serê welatê me hatî. Ev qeyranê çêbûyî hemî sebeb neparastina desthelatê bo vi amanetê evê tête di welatê de. Ev hemî dahate, ev hem wellahî zengîntirîn welata welatê me. Bes ev paya xirçilê tête nizanîtin. Welat zengîn bû malê me, camîat ji dervey welat yê zengîn bi malê me welatê me û telebên me vê gelekî camîata têlê çim xwe şol kin. Wellahî telebe ez ê dibînim. Tu tu safa çend ez ê pisyarê lê kem wala medreseyê lê çiku mala me feqîr e ez ê hatî bi xwe şol kem. Ev feqîr e bê sibxêt ket bê bi xwe şol nav welatê viz welatê me xir zêr bê şol ketin û welatê ji deve bi malê vi feqîre ser hesêba vi feqîre vi hejare vi hêtîme xwe zengîn ketin. Ma eve masteyên xiyaneniye li welatê tête kirin. Ma eve masteyên xiyaneniye li vi hejare vi hêtîme tête kirin. Ma eve masteyên xiyanenîne li va zarokê te tête kirin evê xwe daye kuştin ser vi welate. Ev dayî bavê te û bapîrê û bapîrê te û bapîrê bapîrê te xwe ra nexweşê dîtê ser vi welate heta welat gihandiye vê hema bi re'sen ev welate bi xwe hesêb kem û û bi destkeftî bi xwe hesêb kem û hema hemû welate min divê firoşim min divê bikirim min divê ticaretê bikem gel welata Ev ev e mastîn xiyanete pêdiviye dilê me bi hawlatên me vê, dilê me bi hejara ve bî, dilê me va wa ve bîtin. Ev ê direvin em tiştekî wisa bikin ev ê ji derve bêne nav welatê xwe de. De ev xiyanete nemînîtin. Berhemê vê xiyanetê, vê neparastina amanete ev heme nexweşî bi serê welatê me de înan. Daxwazê dikem ji hemî hawlatiya dilsoz bin. Vê welate teslîmî destekê emîn bikin. Zor baş. Do heq û hiqûqê heme hejara bigehinê. Zor baş mamosta Suad. Wallahi eger tu piştevanê hejara bî pêtiviye tu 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 gelek hezara ve amanet bikeyî. Mamosta Suad. Çiko amanet tiştekî gelek gelekî mezin e. Tewaw bû. پێم خۆشە لە یەک خولەکدا گوێبیستی کۆتا سەرنج و قسەت بم لەسەر ئەمانەت و گرنگی ئەمانەتپارێزی لە ئیسلامدا و و ڕەنگدانەوەی لە کاروباری ژیان یان بۆ منە لە کاروباری ڕۆژانەماندا. لە یەک خولەکدا پێم خۆشە کۆتا سەرنج و پەیامی جەنابتان ببیستم. Ez bêjme hemî bînera her kesekê gulmet bîtin. Bila harî kar bîtin. Xudayê te yê bêştê amanet biparêze. De tu amanet bike lepêt emî de. Pêxemberê te sallallahu aleyhi ve sellem yê we dibêjîtin. Miletê me pêtivî hindê ye kesekê emî parêz. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zan çi dibêjîtin? Bêştê eger du kes, du kes bin, dê înin tişt mucemmeeke Belediyeke, welateke di kine lepê de du du berbijên, du kesin het ku xwe hilbijotê, het di bisremanin, het di başin, het ku gelek nimûnê di başê defey, het du xiyanetê ney bes êkê ji we pîçek şêdî baştir e. Her du jî di baş in ha, bes êk pîçek şêdî baştir e, tu wi pelbijêyî ew ê pîçekê ne baştir, tu wi pelbijêyî, tu wi baştir ne, wi ne helbijêyî, tu wi nekiye mezin, amanet nekiye lepê tu de ew ê pîçekê meztir, pîçekê baştir, feqet xana Allahe ve Resûlehu vel mu'minûn. Te xiyane li Xwedê kir, te li pêxemberê jî kir, te li bisemana jî hemiya kir, te li hawlatiya hemiya kir. Çunku ev amanete te diristahî neda fiyê baştir. Heke her du di baş bin û her du sîfatê di baş de bin, pîçek êk şêdî baştir bîtin, tu deng tu vi amanete bi diyefû kesê ev ê neyê baştir, te xiyane li Xwedê û pêxembera kir bîtin û li hawlatiya. Pa tu çi bêjî êk diristahî dizîker e. Ey diristahiyê mala şe'bêt xwe, ey diristahiyê derawetê, ey diristahiyê bêdîn e, ey diristahî bayî bi dînê te nîne, ey diristahî yê yê xizmetê te bo bo xirabiyê, Zor baş mamosta yê spas. mihawilê te dînê te şinav betin û ê te diyê xizmeta dînê te te tu û pal bijê tu bêjî eve çend xiyaneteka Zor baş mezin zor bîtin. zor spas bo بەڕێز Eve مامۆستا çend xiyaneteka سوار mezin bî tu عومەر li bisilmana bikê û پسپۆڕی Xwedê زانستە Teala. ئیسلامییەکان کە ئەمڕۆ لە ستۆدیۆکانمان لە شاری هەولێرەوە میوانی بەرنامەی باس و خواست بووی بینەرانی بەڕێز و خۆشەویست سوپاس بۆ ئێوەی ئازیزیش تا بە یەکگەیشتنەوەیەکی تر بە خوای گەورە مێربانتان ئەسپێرم خوای گەورە بمانکاتە کەسێکی ئەمانەت پارێز و لە خیانەت کردن و بەهەدەردانی ئەمانەتەکاندا بمانپارێزێ خواتان لەگەڵ.